Dema xweş be bînerên hêja îro 29 Adar 2022 ji rojan jî roja sêşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rodane em ê hewl bidin careke din di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bi bînerên hêja 34 roj in Rûsya li nava xaka Ukrayna li armancên xwe digere. Rêveberiya Moskowa ya plana şereke kin kirî berdêla giran ya hesabên xwe yên şaş dide konvoyeke leşkerên Rûsya ji aliyê hêzên Ukraynayê ve hate têkbirin, dîmenên vê yekê jî li ser malperên civakê hatin parvekirin. Ukrayna dibêje jimara kuştên artêşa Rûsyayê 17,000 derbas kiriye. Wezîrê Parastinê yê Rûsyayê Şoygu careke din teqez kir û got, Heta em negihêjin armanca xwe wê şer dewam bike. Di vê navberê de hêzên Wagner li rojhilatê Ukraynayê têne belavkirin. Ji 24 ê Sibatê ve rewşa li Ukrayna wiha ye. Bajarê Mykolaivê bo armanca êrîşên artêşa Rûsya. Rêveberê bajar diyar kir ku di dema êrîşê de gelek kes di avahiyê de hebûn. Ev der jî bajarê Nikolaiv e. Di nava rojê de bajar bû armanca topên Rûsya. Têkildarê kuştî û birîndarên li herêmê agahî nehatin dayîn. Rûsya di warê pêşketina bejahî de bitirse. Tank û maşîneyên zirxî yên ji aliyê artêşa Ukraynayê ve têne têkbirin, Mosko xistiye nava metirsiyê. Herî dawî konvoyeke ya leşkerên Rûsyayê ku ket xefka Ukraynayê vê metirsiya Rûsya mafdar dike. Konovoy bi rêziteqînên berê ji aliyê artêşa Ukraynayê ve hatibû bicihkirin, hatin bêkêrkirin. Derbarê kuştî û birîndarên artêşa Rûsya tu daxuyaniyeke fermî nehate dayîn. Sererkaniya Ukraynayê jî têkildarî şerê 34 rojan li dijî artêşa Rûsyayê bîlançoya xwe eşkere kir. Li gorî vê 17,200 leşkerên Rûsya hatine kuştin, 127 balafir, 129 helîkopter, 597 tank, 1710 wesayetên zirxî, 303 top, 96 pergalên avêtina roketan û 54 pergalên parastina hewayî yên Rûsyayê hatine bêkêrkirin. Şaredarê Mariupolê Vadîm Boyşenko ragihand ku di êrîşên artêşa Rûsya yên li ser bajar de 210 jê zarok bi giştî 5000 kes hatin kuştin. Vadîm diyar kir ku 2340 avahî ku 90% bajar pêk tînin ziyan dîtin û 1040 bi tevahî wêran bûye. Artêşa Rûsyayê îdia dike ku di nava 24 saetên derbasbûyî de karîne 41 bînesaziyên din yên leşkerên Ukraynayê têk bibin. Wezîrê Parastinê yê Rûsyayê Sergey Shoigu careke din teqez kir ku heta welatê wî li Ukraynayê nekêje armanca xwe wê şer bidome. Servîsa Îstîxbaratiya Brîtanyayê ragihand ku şirketa ewlekariya Rûsî Wagner li rojhilatê Ukraynayê hatiye bicihkirin. Li gorî nûçeya ajansa Reuters, ji bêtirî 1000 çekdarên ku di nava wan de fermandarên paybilind jî hene, ji bo pêkanîna operasyonan li bendê ne ku werin bicihkirin. Wagner di sala 2014 de hat damezrandin û beşdarî şerê li Donbasê bû. Şirket li gelek welatên cîhanê leşkerên xwe hene. Belê ji bo bi dawîanîna şerê li Ukrayna tekane riya sereke danûstandinên tên nîşandan, lê ji danûstandinên heyî jî heta niha ti hêviyek ya derneketiye. Di vê çarçoveyê de piştî du hefteyan îro careke din şandeyên Rûsya û Ukrayna li Tirkiyeyê rû bi rû civiyan. Wezîrê Karê Derve yê Ukrayna Dmîtro Kuleba beriya hevdîtinê daxuyaniyek da çapemeniyê û got, Em gelê xwe, ax û serweriya xwe di danûstandinan de nakin mijara bazarê. Pirsgirêkên mirovahî di asta herî jêrîn de û gihandina peyama agirbestê ya di asta herî bilind de li ser me ye. Wezîrê Karên Hundir ya Ukraynayê Vadim Dunisko diyar kir ku ew ji hevdîtinê ne li benda avêtina gavekî mezin in. Rayedarekî Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê jî ragihand, Serokê Rûsyayê Vladimir Putin heta niha xwe ji bo tawîzan bide amade nekiriye. Lewra ew ne li bendê ne ku pêşketineke cidî di gotûbêjan de pêk were. Berdevkê Kremlînê Dmitriy Peskov jî doh di daxuyaniyekê de ragihandibû ku heta niha di danûstandinan de ti pêşketineke girîng çênebûye lê dewamkirina hevdîtinên rû bi rû jî bi xwe serkeftinek ya girîng e. Ukrayna ji cezayên ku welatên Rojava li ser Rûsyayê ferz kirine nerazî ye li gorî rêveberiya Kîevê ev ceza divê hîna werin zêdekirin. Serokkomarê Ukraynayê Zelenskî bi îdiaya ku artêşa Rûsyayê dest bi vekişînê kiriye diyar kir ku hevdîtinên dîplomatîk ên bi serokên gelek welatan re jî dewam dike. Zelenskî ragihand ku tîmeke pispor ji bo analîzkirina cezayên li ser Rûsyayê hatine ferzkirin û encamên wê hatiye avakirin. Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy derbarê êrîşên Rûsya yên li ser welatê xwe û encamên wê yên îro de daxuyanî da. Volodymyr Zelenskiy îdîa kir ku artêşa Rûsyayê dest bi vekişînê kiriye û wiha got. Dagirker ji Îrpenê hatine derxistin, ji Kîev dûr dikevin lê hê zû ye ku em li ser ewlehiya vê beşa herêma me biaxivin. Şer didome, leşkerên Rûsya bakurê Kîev kontrol dikin, çavkanî û hêza wê heye. Yekîniyên xisar ji nû ve çêdibin, ji ber ku windahiyên wan bikêje 90% jî ranawestin. і живу силу, намагаються відновлювати розбиті підрозділи. Рівень їхніх Zelenskî diyar kir ku li Mariupola Ukraynayê berxwedan dewam dike. Ev tişt anî ziman. Heta îro li Mariupolê 143 zarok mirine. Mariupol berxwedana xwe didomîne. Serokkomarê Ukraynayê di axaftina xwe de bal kişand ser hevdîtinên diplomatîk ên bi serokên gelek welatan re û wiha domand. Serokwezîrê Brîtanyayê Boris Johnson, Serokwezîrê Keneda Justin Trudeau, Serokwezîrê Almanyayê Olaf Scholz, Serokwezîrê Îtalyayê Mario Draghi û Serokkomarê Ezrebeycanê Îlham Aliyev me bi Brîtanyayê re li ser xurtkirina parastin û cezayên li dijî Rûsyayê li hev kir. Keneda jî piştgirî dide bersivandina tundtir a cîhanê li hember keraseta ku ji hêla leşkerên Rûsî ve li bajarên Okraynayê hatine çêkirin. Ji ber alîkariya Ezrebeycan ya ji bo Okrayna min spasiya wî kir. Зважаючи на те, що вже робиться проти України Російською Федерацією. Zelenskî diyar kir ku ji bo encamên cezayên ji aliyê gelek welatan ve li ser Rûsyayê hatine ferzkirin wê tîmeke pispor ava bikin û wiha bi dawî kir, Ji vê hefteyê ve li Ofîsa Serokatiyê ji bo şopandina cezayên welatên Rojava li ser Rûsyayê ferzkirin em ê komeke pispor ava bikin û encamên wê jî analîz bikin. Rûsya di berdêla cezayên ku welatên Rojavayê li dijî wê ferz kirî de rûbleyê xwe xistiye rojevê Kremlîn ya ku dixwaze ji krîzê xelas bibe, dixwaze di berdêla gaza ku dide Ewropayê de vê carê rûbleyê Rûsî werbigire. Berdevkê Kremlînê Dmitriy Peskov got ew ê bê pere gazê neşînin ji bo Ewropayê. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Lavrov jî got em ê li ser hatina welatiyên nedost ji bo Rûsyayê astengiyan derxînin. Kremlînê gef li welatên Yekîtiya Ewropî xwar ku eger gaza ji derve bi rubleyê Rûsî nekirin wê gaza xwezayî qut bikin. Berdevkê Kremlînê Dmîtro Peskov duh di axaftina xwe ya ji bo çapemeniyê ragihand ku xebatên li ser proseya firotina gaza Rûsyayê bi rubleyê ji bo welatên rojavayî berdewam dikin. Peskov anî ziman ku hinardekirina gazê gelekî tevlihev e û destnîşan kir ku piştî kirîna berhemekê ne hêsan e ku mirov bikeve bazarê û pere bide û di pêvajoyeke deravdanê de derbas dibe. Peskov. Li ser pirseke ku eger Ewropa bi rûble pereyan nede wê Rûsya çi bike ev tişt anî ziman. Em ê di rewşeke wiha de nirxandinên pêwîst bikin. Tu guman wê yekê nîne ku em ê gazê belaş nedin kesî. Di rewşa heyî de ne mumkin e ku mirov texmîn bike Rûsya wê beşdarî çalakiyeke xêrxwaziyê ya ku wê bi kêrî Ewropayê were bibe. Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov diyar kir ku welatiyên welatên ne dost wê li ser ketina wan a xaka Rûsyayê sînoran deynin. Sergey Lavrov di axaftina xwe ya dema beşdarî civîna Partiya Desthilatdar a Rûsya Yekgirtî bûbûyî wiha got, Niha pêşnûmeya me heye, wê di demeke nêzîk de fermî bibe. Bi vê biryara nû em ê li ser ketina Rûsya astengiyan deynin. Lavrov diyar kir ku hevdîtina Serokê Rûsya Vladimir Putin û Serokkomarê Ukraynayê Volodymyr Zelenskiy pêwîst e û got. Которая продолжалась долгих восемь лет и все прогрессивное западное сообщество. Piştî çareseriya hemû pirsgirêkên girîng ên wekî çarenûsa Donbasê, pêçekirin, bêbandorkirina neziyan li Ukraynayê hemû çareser bûn. Wê demê di asta serokatiyê de civînek pêwîst dike. Последние, ну, наверное, лет десять Евросоюз в рамках своих отношений со странами. Kabîneya Serokwezîrê Japonyayê Kîşîda Fumio cezayên aborî yên li dijî Rûsyayê berfireh kir. Di çarçoveya qanûnên cezayên nûkirî de hinardekirina berhemên nû ên wekî wesayetên nûjen, zêr û berhemên hunerî bo Rûsyayê hatine qedexekirin. Biryar wê 5 Nîsanê bikeve meriyetê. Will collaborate so that in line with what's happening in an agile manner against Russia. Serokê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka Joe Biden li pişt gotina xwe ya ev zilam li ser desthilatdariyê nemîne ku ji bo Serokê Rûsya Vladimir Putin bi kar aniye paş de gav neavêt. My dad had an expression, he said, Don't tell me what you value, show me your budget, I'll tell you what you value. Don't tell me what you value, show me your budget. Biden anî ziman ku ew ê ji bo vê yekê lêborînê nexwaze û got, Ti kes bawer nake ku Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê wê Putin ji desthilatê bixe. Second, safety and security, and thirdly, the. Belê dî Tahran dixwaze di peymana nukleerî ya Îranê de encamê bigire piştî berpirsên Yekîtiya Ewropayê vê carê ji Wezîrê Karê Derve yê Fransê Lodrian peyameke erênî hat. Lodrian got peymana nukleeriya li gel Îranê êdî nêzî lihevkirinekê dibe. Wezîrê Karên Derve yê Fransê Jean-Yves Le Drian doh di ragihandibû ku zindîkirina danûstandinên bernameya nukleerî ya di navbera hêzên mezin û Îranê de nêzîk bûye. Le Drian di konferanseke rojnamevanî ya li Dohayê de got, Em li ber gihiştina rêkeftinekê ne, lê hîna biryar li ser hin xalan nehatiye dayîn. Nûnerê bilind yê têkiliyên derve û polîtîkayên ewlekariyê yê Yekîtiya Ewropayê Josep Borrell jî 26 Adarê diyar kiribû ku peymaneke bi heman rengî wê di demeke nêz de biqede. Ev pêşbîniya dîplomatên payabilind yên Ewropî berûva jî nirxandina reşbîntirîn ji rewşê ya ji aliyê nûnerê taybet yê Amerîkayê bo Îranê Robert Malley bû. Beriya forma Dohayê ya roja borî, Malley destnîşan kiribû ku ew ne bawer e ew ê gengaz be ku peymaneke were zindîkirin. Ev gotinên Mêlî hêviyên danûstandinê yên 11 mehin li Viyanayê têne kirin lawaz kiribû. Hêjayî bibîrxistinê ye bernameya peymana nukleerî ya Îranê di Gulana 2018 de ji aliyê Serokê berê yê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê Donald Trump ve bi awayeke yek alî hatibû betalkirin. Belê ji Îranê berê xwe bidin li Yemenê, li Yemenê jî êdî alozî her ku diçe zêde dibe. Ev heşt sal in li Yemenê şer şerekiya wêranker heye. Li aliyekê çekdarên Hûsî û li aliyeke din hikûmeta Yemenê a bi piştevaniya Koalîsyona Erebî heye. Hûsiyên ku li Yemenê agirbest ragihandin bang li Siûdiyê kirin ku Fersenda agirbestê ji dest nedin. Hemwextê vê yekê Rêkxistina Hevkariya Îslamê bang li. Dewletên Yekbûyên Amerîkayê kir ku Hûsiyan weke rêkxistineke terorî bi nav bike. Ji 2014 ve li Yemenê şer kêm nebûye. Şerê ku bi piştevaniya Koalîsyona Erebî ya ku Adara 2015 hat xurtkirin, li welat asta wêraniyê zêde kiriye. Di demekê ku heşt sal in li welat rewş aloz e, peyamên kêmkirina şer qet nayên bihîstin. Ulaik iza aradu selamen fesselamu mutah. Serokê Hûsiyan Evdulmelik El Hûsî ku ji televîzyona El Mesîr re ya Hûsiyan re axivî, tiliya xwe bi agirbestê vekir û got, Heke hûn vê fersendê ji dest berdin, hûn ê poşman bibin. El Hûsî gef li welatên koalîsyona Ereb xwar û ev tişt anî ziman. Wan yunhu ihtilalahum lihada albeled. Heta ew dawî li êrîşan bînin, dorpêçê rakin û dawî li dagirkeriyê bînin, wê ji derbên me xilas nebin. Hûsiyan piştî gelek çalakiyên li ser Erebîstana Siûdî 26 ê Adarê ji bo sê rojan agirbest ragihandibû. Di van êrîşan de kesek nehatibû kuştinê, lê ziyaneke mezin gihiştibû tesîseke petrolê ya Cîde ya dikeve rojavayê welat bûbû. Ji berpirsên Hûsiyan Mehdî El Mashat diyar kir ku ger Riyad dorpêça li Yemenê rake, nema hêrişên azmanî bîne û hêzên biyan vekişîne, ew ê dikarin agirbestê domdar bikin. كثير من الأمثلة على سبيل المثال على مطار أبها كان هناك محاولات من الميليشيات الحوثية. Koalîsyona Ereb derheqê agirbestê hê ti daxuyanî nedaye. Roja ku agirbest hatî ragihandin, êrişa asîmanî biribû ser wan qadan ku kontrola wan di destê Hûsiyan de ye. Rêxistina Hevkariya Îslamî bang li Amerîkayê kir ku Hûsiyan ji nû ve wekî komên terorîst bi nav bike. Di daxuyaniya ku hat dayîn de hat diyarkirin ku çekdarên Hûsî li ser biryara 28 ê Sibata 2022 wan de a Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî ya 1624 an li herêmê û cîhanê gef e. Sekreterê Giştî yê rêxistinê diyar kir ku ew êrîşên ku ji aliyê çekdarên Hûsî ve li dijî Erebistana Siûdî û Îmarat ku binpêkirina qanûnên navneteweyî di nava fikaran de dişopînin. Sekreteriyê banga rawestandina bilez ji êrîşa çekdarên Hûsî kir da ku aştî û aramî li Yemenê misoger bibe. Bi li her alozî û gurbûna şerên li cîhanê re êdî Kanada jî xwest ev yek were zêdekirin û ji bo parastina hêzên xwe jî ketiye nava tevgerê. Rêveberiya Kanada pêwîstiya xwe ya bi xurtkirina qada hewayî dibîne ji bo pêwîstiya hêzên xwe ya hewayî pêk bîne jî Kanada wê 88 balefirên F-35 bikire. Wezîra Parastina Netewî ya Kanadayê Anita Anand di kongreyekê rojnamevanê de li gel Wezîra Kirînên Niştimanî Floman Tassi ragihand ku ew plan dikin 88 balefirên şer bikirin. Ji bo vê yekê jî budçeyeke bi qasî 19 milyar dolar hatiye cudakirin. Anita Anand diyar kir, Ev nayê wî wateyê ku peymana kirîna balefirên şer yên ji aliyê şirketa parastina Amerîkayê Lockheed Martin ve têne hilberandin bi awayeke fermî bûye. Anet got, Me bi şirketê re danûstandinên dawî dane destpêkirin û plan dikin ku heta dawiya salê biqedînin. Anet anî ziman ku ger ev daxwaza wan neyê pejirandin ew ê li gel şirketa Swêdê bikevin danûstandinan. Wezîr Anat diyar kir ku bi kirîna balafirên F-35 wê serweriya Kanadayê ya li Arkîtayê zêde bike. Tasî jî da xuyakirin ku ev desteserkirin wê di 30 salên dawiyê de bibe berhemanîna herî girîng a hêzên hewayî ya Kanadayê. for domestic aerospace and defense businesses. Berê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cîhanî û dibêjin heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.